Jinên ciwan ên bajarê Kobanê îroj li hemberî komploya navnetewe ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan meşek li dar xistin. Meş bi dirûşma Bi vîna jinên ciwan em ê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin li dar ket. Di meşê de bi sedan jinên ciwan ên navçeya Qinê ya Rojavayê Kobanê beşdar bûn. Meşê ji pêşiya Encûmena Navçeya Qinê dest pê kir û bi berzkirina dirûşmên Bê Serok Jiyan Nabe Bijî Berxwedana Gerîla li Çerxerêya Qordînê veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de hate diyarkirin ku hêzên komploger di şexsê Rêber Apo de gelê Kurd, gelê azadîxwaz û gelên bindest kirin hedefa xwe. Her wiha hate gotin heya ku Rêber Apo fîzîkî azad nebe, azadiya gelê Kurd û azadiya jinên cîhanê jî pêk nayê. Her çiqasî tecrîda li ser seroketî giran bike ewqas jî hêrs û hêza me zêdetir dibe. Yanî rast e armanca wî şikandina hêz û îradeya me ye lê ev yek berovacî ku tiştê ew dixwaze ye. Ji ber ku her ku tecrîd giran dibe her ku din ciwan bihêztir dibe, hêrsa xwe hîn zêdetir dibe û hewl dide ku vê hêrsa xwe di hundirê dijmin de derxe. Ji ber vê yekê jî wê em ciwan, jinên ciwan û tevahî ciwanên Herêma Firatê û Kurdistanê bi giştî jî her tim li hemberî vê vê tecrîda li ser seroketî li ber xwe bidin. Em wek jinên ciwan ciwan em vê qebûl nakin û em ê ser piya bin û em ê li ser nigan bin û em ê ber xwe bidin û em ê çiqas dest me derdikeve em ê li ber xwe bidin û em ê serokê xwe jî azad bikin. Dil ji bo te, can ji bo te, rih ji bo te.